Şer û pevçûn berdewam e li bajarê Kobanê û dijwartir dibe û şervanên Kurd û Pêşmerge ketine qonaxa êrîşkirdinê de. Ev hevsengiya hêzê ya çêbûyî di şer de di vegerê wan çekên giran yên ku Pêşmerge bi xwe re anîbûn Kobanê ya ku ev demek bû DAIŞ êrîşî wê dikir bi corên çekên qurs û şervanên Kurd tenê çekên sivik bi wan re bû. Piştî gihiştina Pêşmerge, jorek operasyonan hevbeş bi hêzên YPG û Artêşa Azad re pêk anîn û ji rojavayî Kobanê dest bi şer kirin û DAIŞ paşve kişandin. Û li gor zanyariyan doh sê cotmehê şervanên Kurd karîbûn sê gundan ji destê DAIŞ derbixin bi alîkariya topbarana ji aliyê Pêşmerge û bombebarankirina ji aliyê balafirên Hevpeymana Navdewletî li dijî DAIŞ'ê ve. Û ta niha jî hêzên Pêşmerge û şervanên Kurd êrîşne dijwar dibin li ser çekdarên DAIŞ li eniyên Rojhilat û Başûrî Kobanê ji bo pêkanîna pêşdeçûnên zêdetir di proseya azadkirina Kobanê de. Û li gor çalakvanan piştî rizgarkirina gundan DAIŞ mîneyên çandî li dîv xwe dihêlê, ji bo wê hêzên Kurdî gelek hişyar in bi çûyîna nav gundan. Ev pêşketin di demekî de tên ku alîkariyê bero DAIŞ'ê diçê ji aliyê Girê Spî li rojhilatî Kobanê û deverên Cerablus li rojava û Minbic û Bab li başûrî Kobanê lê ji aliyê hêzên Kurdî û balafirên hevpeymanê tên şikandin û li gor çalakvanan jî DAIŞ xendeqa dikolê li Cerablusê. Her wiha li gor Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ku balafirên hevpeymanê hin otombîlên çekhilgir li devera El Qira li bajarê El Bab ji nav birin ku çek ji bo DAIŞ'ê vediguhst. Li taxa Sînaa û Kaniya Ereban û li gundên Mezra Dawûd û Menazî pêgehên DAIŞ hatin bombebarankirin ji aliyê balafirên Hevpeymaniya Navdewletî bi serkêşiya Amerîka ve. Bo programa Ark, Bahar Derwêş.